Dem baş temaşevanên hêja Kongreyê Encûmena Niştimaniya Kurdî yê Sêyemîn biryara 11 mehê hatibû hatiba lidarxistin lê hat li paşxistin. Sedema wê yekê jî serkirdeyên ENKSê dibêjin ew e ku sedemên teknîkî ne lê hin dibêjin nakokî di nava ENKSê bi xwe de hene wekû çawa şepêla paşeroj bi du navan di heman navî de di nava Kongreyê ENKSê de wê beşdar bibe herwiha jî Tevgera Ciwanên Kurd jî ku ew jî bi du beşan bi heman navî jî wê beşdar bibin. Ji bo ku nirxandina rewşa ENKSê bêtir em bişopînin ji bo vê yekê ji mêvandariya Birêz Xerbî Hisûn Nûnerî Şepêla Paşeroj Teyar li Musteqbel li Herêma Kurdistanê mêvanê me ye. Berêz tu bi xêr hatî. Ser çava. Berêz em ji pirsa xwe ya dawî dest pê bikin. Xelk dibêjin nakokî di nava ENKSê de hene. Serkirdeyên ENKSê jî dibêjin tu nakokî tune ne. Tenê li paş xistina Kongreyê ENKSê teknîkî bûn. Hûn çawa vê yekê dibînin? Bi rastî em nizanin yanî nakokî hene yan na. Çimkî em ne di hundirê ENKSê de ne. Ew komîta amadekar bo bo kongir ew bêhtir karê şirove bike vê mesela henekê. Lê weke tiştê digihate guhê me hindek tişt hene nakokî ne belkî baş tênegihiştine yan navekî dîtir ew lê bikin ew dimênê ser teqdîratê wan e. Lê ez dizanim meselen heke du beşa bi navekî beşdar bibin ev dibînim ev ya nakokîk e yan jî kê du beş bi eynî logo bi eynî sirûd bi eynî hemû tiştê xwe hazir bibin li kongir de ewa yek ji nakokiya ye belkî hindek wekû dîse dûbare dibêjim gihişte guhê me hindek partî hebûn nerehetiya xwe dane xuyakirin ji ber ku di vê qonaxa borî de hindek partiyên mezin ê sereke di ENKSê de hez dikirin ew bi tena xwe kontrol bikin belkî hindek partiyan nerehetiya xwe jê dane xuyakirin pevra wekû tê diyarkirin ha gihiştina agreementekê îtîfaqekê Go bi şêweyekî vekirî niha her ne kongir. Bi her hal em dibêjin înşela ev kongir serkeftî bê û ev nakokî heke hebin jî kê ev nakokî rabin û diyar e rabûne jî kê ji ber go mew'id tehdîd bû û xelk beş yanî haziriya xwe dike ji bo beşdar bibe. Hay te ji amadekariyan heye amadekariyên kongir niha çawa birêve diçin? Bi heta talî na wellahî heya me jê nîne. Wê kengî li dar kevê di behweriyê me de şazdehê heyvê gereke li dar kevê. Wekû ku dawename bo me hatiye şazdehê heyvê hazir bibin. Em dizanin jî kê em bi pênc kursiye em diçin bi pênc endama em diçine kongir. Em dizanin jî kê hindek haziriyê xwe me wekû Şepêla Pêşeroj ji xwe re hazir kiriye wekû projeyê ku em behweriyê pê tênin yan em dibînin dahatûyê de em ê karibin tiştekî bi ser bixin di diriya vê projeyê de. Em haziriya xwe me ji vê re kiriye çimkî ji me re bi rastî giringtirin tişt ew e em bi projeyekî derkevin. Projeyek hebe ji ENKSê re di dahatûyê de karibê li ser şixul bike, karibê herêma Kurdî kontrol bike, karibê bi qewetekê encûmen vegerê ew ew qeweta wê nake lê vegerê û qewetek xurttir peyde bike. Ev in giring ji me re. Bes komîte amadekar çi dike çi nake ekîd karekî teknîkî dike zêdetir na. Derbarî hûn her du beş jî em ê du beşan nav bikin. Hûn wê heman navî wê beşdarî ku pênc kursiyan pênc kursiyan ew jî pênc kursiyan beşdar bibin. Belê ew jî pênc kursiya beşdar dibin. Bi tevlû yanî hindek kêşe di nav me û wî beşê dî de hebû li ser hindek tişt û wek hate diyarkirin ji xelkê teva re yanî ew kêşe jî çi bûn. Lê bi tenê hêvîdar ez hêvîdar im ku ew kêşeyê hanakê bere bere kêm bibin û qels bibin. Em karibin bigihine sîxetekê. Heke me nikarîbû em bi navekê herine kongir belê em karin belkî di dahatûyê de em karibin bi bi eynî projeyê em pevre kar bikin, em pevre hewkariyê bikin, alîkar bin pevre. Ez dibêjim gayeta me jê ne ew e em em hevdû tune bikin, gayeta me jê ne ew e em bes hema em di kongreyê ENKSê de beşdar bibin û em bibine endam di ENKSê de. Gayeta me ew e Go em karibin ENKSê pêş bixin yan jî ke em destê xwe bidine destê wa xêrxwazê go di hundirê ENKSê de li dijî wa kesê go tatîl dikirin karê ENKSê em karibin tiştekî di vê derfetê de bikin wê gelekî baş bê em bi hêvî ne nebê nebê kêşe yanî em tûşî mişkile nebin di di ji ber go nav eynî nava yan jî ke. Çawa dibe yanî eynî nav di yek kutleyê de çawa dibe? Çawa çêbûye yanî? Ev teqdîra komîta kongir bû. Bi rastî belkî ne cihê rehetiyê bû li cem gelek endamê endamê ENKSê bû xwe jî kê ne cihê rehetiyê bi û di beş bi navekî hazir bibin. Lê mixabin wext teng bû. Kesekî ji me nikarîbû navê xwe biguherin yan jî em negihane sîxetê îtîfaqê pevra yan jî kê heta bi di kongir xwe de hazirbûna me bi çi şêweyî bê bi rastî ew nake yanî cihê sekinekê ye. Dîsa ew kêmasî ez dibînim kêmasî ya ENKSê ye gereka du nav qebûl nekiribane. Kîjan teref ba kîjan kîjan hezir ba kîjan ne hezir ba li cem min ne kêşek mezin bû bi rastî welew inu doza me bû em bikevine ENKSê de û em bi ware alîkar bin lê Metirsî jê heye dahatûyê de bi rastî hindek kêşe çêbibin. Ez hêvîdar im ku ev kêşê hana nemênin. Eyan ez hêvîdar im bila em bêjin di di demeke nû de di kin de em karibin va kêşa çareser bikin bi alîkariya ENKSê bê yan jî kê endamê ENKSê yan jî kê xêrxwazan di nav ENKSê de. Beşê din hevalên we din we tawanbar dikin tu hebûna we li ser erdê tune. Rastiya vê yekê çi ye? Rastî wisa ye. Bi rastî ez her timî dibêjim ez hez dikim ino heke sîraek nav me de hebe bi rastî sîraek siyasî bê. Mesele tunebûn û hebûn ne hevalê me yî dîtir û ne hevalê me karin vê tiştî teqdîr bikin. Karê praktîkê li ser erdê ew vî tiştê hene ke dê xuyakirin. Pêşkêşkirina pêşkêşkirina projeyê Ji bo dahatuwa Kurdê Sûrî ew vî tiştê ha teqdîr dikin. Niha li cem me xem nîne. Hevalê me dîtir dibêjin tu hûn tune ne ser erdê yan hene. Bi rastî ne xemeke mezin e. Ji ber ku di pêşerojê de wê xwî diyar bê ka kî heye kî nîne. Bi her hal siba em heku çêbû em ketine ENKSê de wê ji me bê xwestin em em endama teqdîm bikin ji bo kêm komîtên encûmenê. Wî çaxî wê diyar bê ka hevalê me hene yan nînin. Lê em nikarin weke wana ke bêjin û filan kes heye li ser erdê yan jî kê nîne. 5 kursî hûn bi wayê wê yekê razî ne? Em dibînin belkî piçikê edalet tê de nîne. Yanî çimkî 5 kursî be gerek Gerek hiseta me weke hiseta ey partî be ne û partiyê ku hazir dibin lê mixabin teqdîratê komîtê yan jî teqdîratê endamê ENKS'ê bi rastî teqdîratine gelkî dirust nebûn. Em her du weke hev hesêb kirin. Belkî heta hedekî mafê wê bê jike ji ber ku her yekî ji me dozek wî heye û her yekî ji me doz dike bikeve ENKS'ê de û projeyê xwe teqdîm bike û karibê tiştekî bike lê Em weke şepêlê em dibînin bi rastî ne insaf bû gereke mafê me wek mafê ey partî be neye got teleba xwe me ji mêj de teqdîm kiriye ENKSê û em çawerêyî mu'temerê ENKSê dikin li mêj de û ew ji bo ku em karibin em jî kê hewkariyê li gel ve biradera bikin. Kesê we destnîşan kirine kesên hundir in yan ji derve in? Na kesê hundir in. Ji bo isbat bibe kesê me li hundir hene. Ji bo ew gotina li ser we ya şepêla ji derve bê rast. Bi tekîd hevalê me li hundir hene. Bi tekîd qudret li cem we heye bikevine kongrekê wilo de û ew jî kê xwedî proje ne. Lê karê we li hundir ne diyar e. Sedema wê yekê çi ye? Berî niha Bêtir beşê din karê wan xuya yê. Berî niha em li ser vê mijarê axivtine bi dirêjayî û me gotiye jî heka karê me diyar nebe netîca istibdadeke mezin li hundirû heye. Me bawer nekir em ji istibdada Beşar Esed em xilas bibin, em ketine bin istibdada PYD'ê de. PYD bi tundî teamilê bi bi hemû çalakvanan re dike û bi taybetî bi hevalê Şepêlê. Bi tundî teamilê li gel derketinê wayî kolana dike, bi tundî teamilê li gel komîtê wayî mafê mirova dike, bi tundî teamilê li gel her tiştekî nêzîkatiyê li şepêla pêşeroj dike, bi rastî bi daxewa ew teamileke tund li gel wana ke dike. Ji bo wilo jî ke biryara kongrê me ew bû em vegerine karê veşartî, belkî biryarek durist e ne durist e ewa dimêne ji dahatûyê re lê Me didît heta em karibin hevalê xwe biparêzin ji girtinê û ji eşkinceyê PYD'ê. Bi rastî me didît ew ya dirust e. Ji bo wilo jî kê karê me li hundir û dimênê karekî tenê emûrê rêxistinî wana birêve dibin. Lê em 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 hemû hewla xwe me da ku em ji derve em karibin dengekî bilind bikin ji ber ku bi rastî me tirsiya me ser hevalê me yê hundir û gelekî hebû. Hûn herdem beriya hûn tevlî kongreyê ENKS'ê bibin yan jî hîn nebûne we herdem ENKS'ê bi lawazbûnê tawanbar dikir. Wekû şepêl jî we ENKS'ê bi lawaz bûn. Niha jî hûn ê têkevin nav kongrdê û hûn ê paşerojê têkevin nav ENKS'ê. Hûn dikarin di nava ENKS'ê de çi biguherin? Çi çêbikin? Tişkî nû? Em bêjine te em karin guhertineke cezrî ji kok de em guhertinê bikin belkî hebekî wilo giran bê. Lê em karin bêjin em ê hewkar bin di guhertinê de hetwê de ku werin. Em ê yan jî kê em ê hemû hewl bidin ku em karin. A. Niha yek ji ji mulahezatê me li ser enekesê ew bû bi rastî me digot meşrûekî wê, projeyekî wê zelal nîne li hundirwê Kurdistana Sûrî. Ev yek ji. Projeyê wan federalîzm e. Federalîzm, federalîzm ew dimêne bes şîar e ne proje ye ji ber ku heta niha jê re neşixulîne. Em ê piçikî li dîrokê li mîjoyê vegerin ew wextê ku li Kurdistana Iraqê federalî terh kirin heke li bîra me bê berêz Mam Celal bi xwe derdiket Kolanê Bexdayê semîner çêdikirin ji bo alemê bidê naskirin federalîzm çi ye. Lê mixabin heta niha enekesê hê Federalîzm ji îtarê şîarê dernexistiye û nekiriye îtarê praktîkê de û serneşixuliye û belkî heta niha rehetî nedaye wî kesê cewaz ê bi netewa xwe cewaz ji me go go federaliyê qebûl bike. Eva yek yek ji kêmasiyê enekesê ye. Projeyê we jî federalîzm e gelo? Niha projeyê me di vê merhela ha de, di vê qonaxa ha de tiştekî muhimtirin ji federalîzmê heye ew e go go enekesê Karekî bike karibe nûnertiya Kurdê Sûrî bike. Bi rastî ew nake ji me re giring e gelekî. Gelo enekesê qudre li cem heye nûnertiya Kurdê Sûrî bike yek ji tişta ye. Ya dîtir em hemû em em hemû qeweta xwe dikinê de ku ev enekesê rojkê roja qudre li cem hebe bibe bi weke em bêjin berlemanek Kurdî Sûrî lê vegerek Dirust bibe wekû berlemanekî. Ev berlemanê ha heka niha katê hazir de, wextê hazir de heka teyîn tê, destnîşan tê. Lê di rojê tên de em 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 erdîkê deynin ku em karibin bi hilbijartin çêbibe û ew bibe berlemanek Kurdî Sûrî. Berêz min navberekî bisîn careke din li te vedigerim. Belê temaşevanên hêja navberekî careke din li we vedigerim. Dubare silav li temaşevanên hêja vedigerin aliyê mêvanên xwe Berêz Xerbî Hiso, nûnerê Şepêla Paşeroj li Herêma Kurdistanê. Berêz em behsa wê dikin karîn qudratên we hene ku hûn guhertina di nava enekesê çêkin? Heku îrade hebe Heku weke dibêjin yanî dilê xurt hebe em ê karibin guhartina çêkin. Çimkî guhartinê çê bibin bi rastî ne em tenê em ê çêkin. Gelek hene di nav enekesê bi xwe de ne û ji damezrandina enekesê de di nav enekesê de ne. Rehek li cem wa jî heye ku guhartinê çêkin. Ew jî nerehetiyê dibînin ji vî karê enekesê. Belkî hinek ji wana ke partî sereke ne jî ke di enekesê de. Heke wext em dibêjin em ê guhartinê çêkin ne tenê yanî ne ne tenê bi navê guhartinê pêwîstiya me pê heye em û va partiya henakê mil bi mil dest bi dest em karibin guhartinekê çêkin yanî cî em projeyekî deynin ev proje ha bibe bingehek ji ji dahatuwa Sûriyê re yan jî ke li herêmê kurdî li Sûriyeyê de. Ekîd ne ne şepêla pêşeroj belkî wê bi tena xwe vê guhartinê çêke. Ya dua wextê ku tu projeyekî zelal teqdîm bike ji enekesê re û enekesê li ser erê bike û yan jî ke hez bike bêje bê em vê dixwazin yek do sê wî çaxî xelkê cemawer Kesê ku lê temaşe dike wê behweriyê bi ene kesê bêne bêhtir ji ber ku projeyê wê ev e. Zêdeyî vê nake niha di vê qonaxê de pêk nayê. Lê wextê ku bi hêviya Xwedê vehiştiye û bi hêviya îdara zatî vehiştiye û yan jî em bêjin tev demê vehiştiye bi tekîd ne cemawer behweriyê bi ene kesê tênin ne endamê ene kesê behweriyê bi ene kesê tênin belkî Em dûrtir herin em bijin hindek serkirdeyê enekesê jî behweriyê nema pê têne. Baş e hûn şepêla paşeroj ji destpêkê dije hûn tefkîra we hûn sûrî bêtir difikirin fikir dikin ji kurdistanî. Gelo ev yek wê bimîne yan jî na û niha jî hûn di nava encumena Sûriyê de ne Meclisa Sûrî ya Wetanî hûn di nava yê de ne hûn ê çawa bikin gelo hûn ê li nav bin yan na enekesê di nava îtîlafê de ye. Aniha mesela em Sûrî difikirin yan Kurdî difikirin bi rastî ez dibînim ti yanî tundûtiya wan hake jev re nîne yanî yanî belkî ew ew cewaziya mezin eyşe wê nake pê neketiye. Aniha em Sûrî ne wextê Sûriya hebê em karibin pev re bijîn li ser xakekê û em karibin pev re destûrekî nû ji bo Sûriya nû re deynin. Mişkila me nîne em Sûrî di çarçewa Sûrî de bimênin û em bibêjin wela em Sûrî ne. Belam Sûriyet Kurdatiya te naşkênê, netewa te naşkênê. Wextê ku mafê te yê netewî. Behsa têkilî, têkilî li gel Encûmena Niştîmaniya Sûriyê wê têkiliyê û li gel wan bimînî yan çawa? Bi her hal Encûmena Niştîmaniya Sûrî yanî ev dema hîke dirêj e ketiye ketiye seknandinekê de. Ti çalakiyê wê ne nînin û ne aktîv e û nikare tiştekî ji Sûrî re teqdîm bike. Mesela îtîlafê ez dibêjim yanî ewa ne şert û merc e çimkî piraniyê partiya ENKS'ê jî kê endam in di îtîlafê de. Lê gava ku ji me bê xwestin em bêjin bi direct yanî vekişin ji Encûmena Niştîmaniya Sûrî ez dibêjim wê ti teredud li cem me nebe û em ê karibin di Encûmena Niştîmaniya Kurdî de kar bikin. Baş e, heger hat û ENKS'ê biryarên cidî nestendin li gor xwestekên we yan jî tiştên hûn dixwazin. Gelo hûn ê vekişin yan jî na? Bi her hal yanî ENKS'ê aniha ji me re yanî ew qonaxeke nû e em tê de dişixulin. Û hêvî û umîdê me ew in em karibin ENKS'ê pêşxin û em karibin di riya ENKS'ê re em karibin Karibin mafê kurdî li Sûriyê em biparêzin ji kurda û ji xeyrî kurda yan jî ji quwetin xwe dibînin kurd û qewetin xwe dibînin ereb. Lê gava ku em bibînin xisar e û em nikarin ti guhartinê tê de bikin yanî ez dibêjim ene kesê bi xwe de jî kê heke me demehîk bûrand û me nikarîbû em guhartinê bikin ya baş em vegerin li mala xwe rûnin û em tiştekî yanî em tiştekî nûtir de bifikirin. Hêviyê xelkê Rojavayê Kurdistanê yan jî Kurdistana Sûriyê hemû li ser vê kongrê ENKS'ê ye. Biryarên cidî ê ku xelk dixwazin yan jî hûn dixwazin ENKS'ê bistînin çi ne? Bêtir çi ne? Biryarê cidî weka aniha hebek me got ji bo meseleyê siyasî bi çi şêweyî ENKS'ê birêve bibê ya di dua projeyekî eskerî heye ku ENKS'ê ji xwe re hêzekî eskerî peyde bike. Ya siya bi rastî ew di çarçewa hêzê eskerî de hindek kurdê me li vê dirê gelek hene xwe tewandine di meseleyê serbaziyê de dişixulin. Karibê eleqel vana hemwêzî xwe bike û karibê bi navê ENKS'ê va va kesa kontrol bike û wî wek katê munasib bibîne ku heka derbasî Kurdistana Sûrî bibin her bi her hal teredud li cem wan nebe û derbasî Kurdistana Sûrî bibin ji bo ku herêmê xwe biparêzin. Ya dîtir yanî cedî mirov bişuxile aliyê ku ev hêza eskerî bibe qewetek ji bo hêza siyasî kar bê tiştekî kar bênê û di bin siha enekesê de bê ne di bin siha partiya de bê ne di bin siha fesailne dîtir de bê. Bi her hal projeyekî aborî bê danîn zelal û diyar. Ji ber ku piraniyê penabe kurdê me penaber bûne û alîk jî werê danîn ev kurdê penaber bûne çilo vegerina erda xwe welatê xwe bê ku kes îhana wa bike wana feqîr bike û birçî bike û te'dê li wa bike. Yanî gelek tişt hene lê ez dibêjim heka dil hebe qonax qonax mirov karibe wana ke cêbicê bike wê baş be. Te behsa warê leşkerî kir em ê ser wê yekê rawestin. Beriya demekê hat gotin ku şepêla paşeroj wê beşekî leşkerî nehênî sirrî çêke. Çawa bû ew çi heye li derbarî wê yekê dil cem we? Me got ji mafê me ye em jî kê beşekî me yî leşkerî hebe. Bes me negotiye em ê çêkin yan me çêkiriye. Niha jî kê wextê ku qudret li cem me hebe û îmkanî hebe em ê çêbikin. Çimkî mafê parastina kurdî ne mehsûr e ser beşekî tenê di Kurdistana Sûrî de. Ne tenê ew kesê ku îro rahiştine çek bûne mumesil şer'î wel wehîd ji Kurdê Sûrî re. Yan ew tenê dikarin biparêzin. Çima maf didine kesin hene maf didine kesê Xirsiyan û Mesîh û wana ke ku ew beşê leşkerî bo xwe çêkin çima Kurd Partiyê Kurdî nikarin beşekî leşkerî ji xwe re çêkin. Dîsa ez dibêjim hek û îmkanî li cem me hebe em deqekê jî narawestin em ê çêkin û em fedî nakin û em ji ber natirsin jî kê. Lê em dibînin ev mafê hene gereke enekesê. Bi giranbûna xwe re jî vî mafê hene û li ser bişuxilê. Şer'iyeta wê bêhtir e, hebûna wê bêhtir e, karê bi rengekî profesyonel bêhtir tê de bişuxilê çimkî wextê ku ev qa hêzê hayî siyasî digihine hevdu, hukmen dîtina wayî siyasî wê xurttir bê wê karibin mesela serbazî ji ki bi çi şêweyî birêve bibin. Beriya demekê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS wekû pêşmergeyê wê dixwest ku enekesê wan pêşmergeyan li xwe bigirin lê hin partiyan nehişt ku ew proje bikê serî. Heger dîsa hat û di nava kongir de PDKS pêşmergeyê xwe dan enekesê û hin partiyan ev yek red kir. Gelo çi bibe wê baş be? Ew partiye ku ev ev biryara henakê red kir bi rastî ew in partiye ku Piraniyê hinek ji wa partiyan ew in ê ku bi her hal tatîla karê enekesê dikin. Niha kongir mehfelekî dîrokî ye, kongirê enekesê. Heke enekesê xwe di vî kongirî de isbat neke û biryar ne ceddî nestênê, halê enekesê wê ji berê xirabtir bibe, cemawer li dora wê nake namênê, bi rastî wê bigihê wed'ekî îda Behwerî di nav kolanê kurdî sûrî de namêne, nav cemawerê kurdî sûrî de namêne ku hêzek dîtir rojkê roja ava bibe yan jî çarçewek ava bibe karibe vana hembêz bike û karibe bi ceddî bişuxile. Tenê ew nama me bo ene kesê ku vî kongirî bi ceddiyetek mezin re jê de yanî ez ê hesêb bikim ev kongirê ha kongirê kongirê hebûn û nebûnê ye. Ecele û ne ecele mişkila vê nake nîne bi qeder me biryarê wê nake wextê biryar ne cedî werine standin ti mişkileya ecele bûna wê nake. Bere meselen em ên wek nimûne bêjine te hêzê serbazî di mawayê mangekê de çê nabê, cêbecê nabê. Lê karên di mangekê de komîtekê damezirênin û hilbijêrin û got bi vê karê ha nakê bikê. Hukmen wextê ku ka biryareke wilo tê standin hemû partî profesyonel nînin di hundirûyê karê serbazî de. Divê hineke destnîşan bikin. Lê ev destnîşankirina hinekê dirûre nîne şepêla pêşeroj tê de bê wextê tiştekî tê nagihê meselê serbazî de. Gereke kesê tê digihin wa teqdîm bikin. Bi her hal dubare dibêjim kongreyê ENKS'ê ez îtîbar dikim kongreyê hebûn û nebûna ENKS'ê ye. ENKS'ê di vî kongrî de biryarine cedî nestênê wê gelek tişta bixisirê. Eger hat û nerîna ENKS'ê derbarî rejîma Esed, helwêsta siyasî hate guhertin, hûn ê çi bikin? Bira em pêş wext em vê vê gotinê nebêjin. Ez bawer nakim ji ber ku piraniyê endamê ENKS'ê biryarê wa yan jî kêm mewqifê wa nake di her diyar e bi nisbet rejîma Beşar el Esad û hemû jî lê dimêzinin rejîmek şer'iyeta wê şikestiye û pêwîst e mirov bi hemû qeweta xwe bike de ku vê vê rejîmê bişkêne. Ev elel eqel teke teka em wilo mewqifê wa nake nas dikin. Wekû ENKS'ê jî ke her li destpêkê de jî ke gotiye em dijî vê rejîme hane û heka em bêne bîra xwe roj ke roja rejîma Beşar el Esed ji wa re şiyandibû teke teka jî ke ji bo ku herin wînakê bibînin û û welew û demeke dirêj jî ser re derbas bûye lê qebûl nekin. Wextê qebûl nekirine mana xwe de baweriyê bi vê rejîme hane ke nayênin gava baweriyê bi vê rejîmê nayênin hukmen ez dibêjim mewqifê wan ji rejîmê diyar e. Xort ciwan ji nûnertiya xwe bi kêmanî pesind dikin yan jî wesil dikin. Te nûnertiya ciwanan di nava ENKS'ê di kongir çawa dît? 12 sedî de. Ez dibînim gereka nûnertiya gênca jî û nûnertiya pîreka jî ke jinê jî gereka ji wilo meztir bane. Çimkî heka em ava dikin ji ji civakeke sivîl re divê ku em guh li va va kêşê hanakê bikin. Aniha wextê ku tu jinê tu mistewayê nakê bilind nakê yan jî kê ciwanê kurd meselen tu wanakê qedr û qîmet yan jî bila em bêjin metirsiyê te ji bo çi wê ji wa hebin. Bere vegerine mewqeyê xwe yî normal, bere bi hecmê xwe û qeweta xwe yî normal tê de bişuxilin ji ber ku ew gencê ha her dahat wê de ê te ne. Gereka qedrekî bêhtir dabana wanakê û hêzê wanakê ji 12 sedî bêhtir bane bi rastî. Bi giştî te mekanîzm yan jî aliyatê lidarxistina kongir çawa dît? Bibûre. Bi rastî gelek kêmasiyê wê nake hene. Mekanîzma wê nake hebekî ev xurtbûna ha û ecela ha nake û baş jê re neşixulîne. Lê bere em mutefeil bin, em em geşbînîk di di wecihê me de hebe. Em bi geşbînî lê meyzenin. Ji ber ku qunexa em tê de jî qunexeke gelkî hesas e, em nikarin zêdeyî wilo dirêj bikin. Ez dibêjim yanî dimêne ser îrada wan nake. Wextê îrade hebe mîkanîzm û derxistina kongir û ew nake wê ne ew kêşa mezin bê. Dimêne kêşa mezin li cem wan nake îrade ye. Ti geşbîn î vê carê kongirê yan kesê bi serkeftî û biryarên cidî derkeve? Heta talî ez ne. Yanî ez ne bi geşbînî lê dimeyzînim. Gelekî spas Berêz Xerbî Hesen û Nûnerê Şepêla Paşeroj Teyar Misteqbel li Herêma Kurdistanê ku îro tu me re beşdar bû. Gelekî spas. Ser çav. Belê temaşevanên hêja spas bo we jî her şad û bextewar bin.